Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di binpêkirin û kiryarên xwe de di dermafê welatiyên Kurd yên herêmê de ji dizî, revandina welatiyan, talankirin, desteserkirin, birîna daran, ferzkirina bacan û guhertina demografî de jî berdewam in. Herî dawî jî grûpên çekdar hejmarek ji darên zeytûnan birîn. Her wiha çar ciwan ji malbata Mehmê Zehre revandin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê daxuyaniyek belav kir û tê de kiryarên grûpên çekdar yên di derheqê welatiyên Kurd de têne encamdan eşkere kir. Ku li gorî rêxistinê di roja şemiya borî de sêzdehê Adarê çekdarên grûpa Sultan Murad yên bendava Mîdankê kontrol dikin, sed darên zeytûnan yên welatiyê Kurd yê bi navê Malik Hacî Mihemed birîn. Û ew çekdar di proseya birîna darên zeytûnan de berdewam in ku ta weke niha bi milyonan darên zeytûnan yên welatiyên Kurd yên herêma Efrînê birîne. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê got ku çekdarên gundê Tirindê kontrol dikin. Di dehê Adarê de ciwanê bi navê Ciwan Kenco Sîdo revandin û berev cihekî nediyar ve birin û ta weke niha jî çarenivîsa ciwan nediyar e. Ciwan Genco ji beriya niha jî çend caran hatibû revandin û beramberî dana pereyan hatibû serbest berdan. Rêxistina navborî got jî ku di pêncê Adarê de çekdarên grûpa Sultan Murad çar welatiyên Kurd ji malbata Mehmê dest qut. Mehmê Zehre navdar e bi tometên dûr ji rastiyê li navçeya Bilbilê ya Efrînê revandin û berev bingehên xwe yên leşkerî li navenda navçeyê birin û navên welatiyên hatîn revandin jî ev e ne, Mehmûd Şêx Mûsa temen 40 salî, Luqman Mihemed Elî temen 37 salî, Hemza Mihemed Elî temen 32 salî, Mehmûd Cim'a bin Hemza Mamûlî. Ji bilî proseya birîna daran û revandina welatiyan û daxwaza bacan beramberî serbestberdana wan, proseya lêgerîn lê duh cihên şûnwarî û kolan û têkbirina wan cih û warên herêma Efrînê berdewam in ku ta weke niha bi dehan cihên kevnar yên herêma Efrînê li ser destê wan çekdaran hatine têkbirin.